Sererastkirina şekerê di nêv xwînê de hormona herî muhîm însulîn e. Hindik çêkirina însulînê an jî bi awayek nerast şixulandina însulînê dibe sebeba şekerê. Di du tîpên şekerê hene, şekerê ar û şekerê gulat. Şekerê ar pitirên di beqlewat, paste û şîraniyê de tê şixulandin. Di du tîpên şekerê hene, tîp êk û tîp di du. Tîp êk pitirên ji beriya se salê dest pê dike. Pankreas însulînê naçeke. Ji ber wê divê nexweş derziya însulînê bişixulîne. Tîp didu, pitirîn piştî 40 salê dest pê dike. Nexweşên tîp diduê pitirînên wan qelew in. Ji sadê notê nexweşên şekrî jî yên tîp diduê ne. Nîşanên şekrî, têhnbûn. Di tarîxê de Misiriyên di dema Hesîra de li ser papîrûsên xwe wiha gotîbûn, Ew qas têhn bûbû ku ava Nîlê nîç ji bikiriya, têhnbûna wî nedişikest. Nîşanek din jî zêdeçûyîna mîzî ye. Di pirtûka Hînduan ya pîroz Ayurvedayê de dibêje ku mêşa didadan ser mîzên wan yên ku seht û gavgê diçûn mîstinê. Nîşanên din jî zeîfbûn, dubarekirina enfeksiyona di lingan û pêyan de tazî nekin. Ev nîşanên her li te hebin, tu qelew bî, emrê te ji 40 saliyê borî be, dayika te, bavê te an jî heft silala te de nexweşekî şekrî hebe, here şekrê xwe bipîve. Heger birçî ji 126ê, têr ji 200ê bilindtir be, îhtîmalek heye tu nexweşekî şekrî bî. Heger te nebe şekrê te bilind bibe, xwarina xwe, nanî, arî, dûnî û şekrî kêm bike. Dermanên xwe bixwe, kêlwên xwe kêm bike, sporê bike. Ne lewekê Usain Bolt, hema here rojê nîv saetê li ser xwe bigere. Here nefqulana, here baxçî, here avdaniyê, bicivcive, nesekine. Xwe li ber telefîzonê pehn neke. Ji bîr neke, siheta te li ser her tiştî re ye. Sihet xweş.